Bismillah bi navê Xuda tova di dilê te da. Çi hebû çi tunebû. Li gundekî zarokekî bi navê Baran dijiya. Baran zarokekî dilsoz û baş bû. Yek ji tiştên ku herî zêde jê hêvî dikir û hez dikir çîrokên kalikê wî bû. Rojekê kalê wî bang kir û got: Baranê min, îro ez ê ji te re tiştek taybet bibêjim. Di dilê her mirovekî de tovek heye. Baran bi heyecan got: Çawa kalo, ma qey li dilê me de darek şên dibe? Kalik bi rûken jê re got: Erê, lê ev darek ne darekî ku em bi çav dibînin. Ger tu bi bawerî rastgo, bi rûmeta xwe û bi dilsozî, ev tova hanê dibe wek darê bihiştê. Navê wî Dara Tobayê ye. Bi evîn, bi xêr û bi rûmet mezin dibe. Lê ger tu derew bibêjî, li mirovan zilm bikî, xwedî şer û xirabî bibî, xwedî jî ji bîr bikî, wê demê ev tova hanê dibe dara şer û tîr. Ji wî re dibêjin dara cehennemê. Navê wî Zeqûm e. Sar e, tarî ye û ês ezayê zêde dide. Baran ji xwe re fikirî û got, Kalo, ez dixwazim darekî xweş di dilê xwe de mezin bikim, wek dara ku her kes jê huzûr dibîne. Kalik destê xwe serê wî da û got, Wê gavê dilê xwe baş biparêze lawê min. Dilê xwe bi baweriyê av bide. Neheqiyan li mirovan neke. Malê kesî nexwe û tevgera baş bike. Hergav jî vî duayê bibêje û bi dilê xwe bawer bike. Elhemdulîllah ala dînil îslam we kemalil îman. Baran ji wî rojê wir de dest bi parastina darê nîşankirî ya di dilê xwe de kir. Bi her tevgera rast, her gotina xweş, her duayê wî ew tova hanê xwedî kir. Ew xeyalên wî bûne wek dara bihiştê û guliyên bi meywedar.